Silav bînerê Zarî Kirmancî. Taze em li ser goristana cînosaydkirayê di Barzan wek ku dizanin ku evro 31 heftê 31 hefte ku li sala 1983 di rojeka wekî evro de ku li komelgeyê Qûştepe, Beherke, Herîr, Diyana ziyade li 8000 Barzanî li ser destê rejîma Be'es ya gor bi gor hatine enfalkirin û ke wekî ya diyar ku evro ku evro hew roje bêjin ku 8000 Barzanî hate enfalkirin û ku evro xelkekê zor bêjin bi şêwekê xweriskane ku serdana goristana cînosaydkirawa Barzan kirdi bo wergirtina zanyarî li ser bêjin vê ew ê de xwe evro hîç merasîmeka fermî lê de dê de birêveçûn yan ne. Me Rêbwar Remezan rêveberê şehîd û enfalkirayê Barzan dê de. Kak Rêbwar spas bo vê derfetê eger hawkar bi. Zor spas. Kak Rêbwar eger me baz bikey de xwe evro hîç rêwresmek yan hîç rêwresmeka fermî lê re heye yan ne li ser goristanê cînosaydkirayê Barzan? Belê bêguman destpêkê serê rêz û newaş ji bo ke dayikê me yê şêre jin ku ew re ez bînim. Ez barim ev giriyana wal xweragiriyê ye. Temenekê xweragirtî ev e serê xwe bo çemînîn û dirûd bû şehîdê me pişkek lêre û pişkek li biyabanê başûrê Iraqê. Salane me dîf planekê yad û rêwresm û çalakî û merasîmeka şayîste û puxte bo kesûkarê qurbaniya kirî. Bes ev sale Pila germê gele geleka berz bû û li ber hindê me neviya ku dayikê xwe hinde hîlak bikin, hinde mandî bikin. Hîç merasîmeka resmî nayête kirin lê dayikê me xwe têne ser goristane, dayikê tên dê taca gulina danên, rengê hindek lawan, hindek rêxraw, hindek dezga bêne ser goristane rojê dîştên bi xwe lêre dê gulê xwe danên û taca gulînê danên û dê zivrine ve û dayikê me li ser van gora sebr û edara xwe pê tînin. Wekî te amaje pê da ku ev sala hîç rêwresmeka fermî niye bes em bînin ku wekî te amaje pê da ku xelkekê zor bêjin dayikit kes û kariyan bêjin kes û karê te enfal kiriye ku serdana êre kirine çi amadekarî kirine bo bo van kesa ku ew te evro serdana êre dikin? Bêguman planek bo hat bîdanan pêşwexta me planek danabû li rûy tenduristî ve ku binkeyeka tenduristî û çend îsafekê taybet hatiye danan û Em bînîn wer zêwete ve hindek ca agir kevne ve têr spas bo van leana ku hawkarin hindek agirkujê neweye tatiye danan û miror polîs û binkêt emniyê karê xwe diken û û ji bilî hindê stafê dezgayê xêrxwazî û Barzaniyê Nemir û stafê dî wekî barêweratiya şehîdan û stafê mînûmêntê û wehda îdariya êre û qayimqamiyet û ev dam û dezgayê dî xirav rê lêre wê çendê ku em jî digel van dayika bi hêminî bi bêdengî yada xwe bikeyne ve. Kak Rêbar me dît bijîn salê çoyî wextê ya tadekê devê dayik û bijîn dayikê enfala yan kes û karê enfala bi şêweyê giştî hindek dawakarî hebûn. Ew dawakariyê wan bijîn hem zêdekirina mûçê wan e hem bijîn hindek parçe zevî bûn xanî bûn yan her ew bijîn ev keyse bi cînosayd bête nasandin. Hingo wekû berrêberata şehîd û enfal kirawa bijîn ku hingo çi kirdiye bo vey ew dawakariyê van kes û kara bête cêbecêkirin. Belê ez sergav dibêjim Her karek, her projek, her îmtîyazeteka tête kirin bo kes û karê me naket yek qetra xîna şehîdê me bê. Wan heqê xwe ye, mafê xwe ye, îmtîyazat hebin. Me ji dîf yasaya Wezareta Karûbarê Şehîd û Enfalkiriyan yasayeka bi hatiye danan ku hindek dîf îmkaniyatê madiyê li hikûmeta herêmê hindek karê bi hatiye kirin. Bi nimûne mûçê mangane rast e dîf Waqi û bardoxê evro nayête guncan, lê bardoxê me yê hikûmeta herêmêş evro vê hindê dixwazît û ev karê dîtir bû nimûne hînana va rofata li biyabanê di başûr Iraqê pêwîstiya bi hawkariya hikûmeta Iraqê heye ku hikûmeta Iraqê ji mixabinî ve heta nû kes çavê dê wek hewlatiyê pile du tê bikete me 696 rofat me yê tîne ve li vi goristaney bi sê qonaxan. Yanî 7304 rûfatê di me li biyabanê di başûr Iraqê di may. Ev derke ev rê tatiye sevan goristana yê nizanin kîşke kurê wê, kîşke zelamê wê, kîşke birayê wê, kîşke mam û xezîr û kes û karê di ma. Ya dîtir bêşik direng e bo îmtiyazatê di kes û karê di me. Pêdana zewiya karê li ser hatiye kirin û yê karûbarê tapoyê dikin. Gelek gelek bêşik bêşik yek ji hûkarê serekî ew bû ku li vê kabînê de gelek Îmtiyazat gelek kar bi kesûkarê serbijî şehîda hatine kirin. Li wan prosa çaksaziyê renge hindek dijî wê bin bes me gelek pê xweş bû ku çaksazî bête kirin da rêzbendiya şehîda wek xwe. Çunkî rastî hindek mubalixe hat bûne kirin vê barê de û ya dîtir zevî hatine tapo kirin û ev mînûmênta nûke tu dibînî li vê kabînê de hate çêkirin rastî karekî giring bû yanî ev rûdayekê me pêminî yê li bin va kepra asûdê den eger salê pêşûtir ba Renge li bin hindek hetavê bin hindek keprê dîtir ban. Ev e karê menewî ne. Karê dîtir ev ê madî min got pêwîstiya bi hawkariya hikûmetê Iraqê û lanê peywendîdar hey. Ew li ser hikûmeta herêmê bît hez diket. Ma kê hez naket ev ro bo mala xwe bo aîlê xwe bo kesê xwe biket. Lê meş bujdeyekê diyarîkirî hey û. Pêdiviya Iraqê ji hakar bît. Bo cînosa nasandina vê keysê bêjîn mawê rabirda zor daniştin ser hatine kirinê. Yek tu yek wan kesa bû ku mawekê zor li Bexda mane ve û zor daniştin hatine kirin wekû şahid hal û çi wekû kes û karêt Enfala. Çi hatiye kirin bo ew keyse bi cînosayd bidin ser astê nêvdewletî? Rastî destpêkê bi 40 daniştina li 2009 heta 2012 keysa cînosayda Barzaniyan xweşbextane bi cînosayd hate nasandin li Dadgehê Bala Tawanê Iraqê. Lê Hikûmeta Iraqê heta vê deqê ji amadeniya daxwaza lêborînê li kesûkarê serbezê cînosaydkiriya biket. Eger ew daxwaza lêborînê lê biket, pêdiviya qeraba madî û maneyî bikete ve. Yani yek ji hokar siyasî ye, hokara duwê madî ye ku daxwaza lêborînê çunkî hikûmeta pêşûtir çu ev hikûmeta werista wê ye. Û bo nasandinê ji rastî pêwîst e em xir hewl bideyn. Tenê em vê li milê Iraqê bi tenê re nakin. Em wekû hikûmeta herêm, em wekû kesûkar, em wekû Kes karê qurbanê xir hawkar bîn, nivîser, dezgahê ragihandinê em hemî hewl bideyn û hikûmeta herêmê ji her projeyekê hebît bo nasandina cînosaydê û xwedê cenabê serokî ji gelek ca dibêjîtin her rufatekê li her cihekê mabît û her mirovekê kurd bît pêdiviya bi zivr nebe û yî hawkar e di vê çendê de. Înşallah bizavê têne kirin, karê tête kirin se astê navxwe û nêvdewletî. Baş e zor spas kak Rêbar zor spas zor spas ku tu digerme ve kak Rêbar Remezan rêveberê şehîd û enfalkirawê di Barzan ku têde ku me amaje pê day ku ser bêjin goristana cînosayd kirawê Barzan ku lêre evro bêjin ku evro sîwêkê hefte ku hew bû ku rojeka wekî evro dal sala 1983 rejîma Be'sa rûxa ku bêjin li komelgehê di Qûştepel Behrke li Herîrê li Diyana ziyatr 8000 Barzanî enfal kirin ku evro ew ku diyar ser şaşa kamîrê ra diyar e ku Kes û karê di Enfal kira û hemî lêre evroyê di ser goristana cînosayd kira wê di Barzanî di kobû eve bayê vê rismê yan vê yadê beres ragirin. Xaled eger tu bo me bas key da xwe kes û karê te çend bijîn sala 1983 hatine Enfal kirin eger tu me bas bikey. 83 8000 Barzanî di hatine Enfal kirinê. Îca her gund gund bû yani aşîre aşîre. Hûn kêrî bûn? Ez Herîrê bûm. Ez Herîrê bûm. Ez no sal bûm me dakine bavû. Bavê min birde dere em du bira sê bira û du quçkit kiçke ma imtixanî da. Ne da ne bab me nebû. Wextê Sibiyane hatine nikme wextê xan mice bada gir kir. Sibiyane zû qûnke peng peng derkêt me dan û dolab û nîwînê çitên me pere dan û bavê min da be qûnke penga bar kir. Yani me dakîş malê nedît. Me kes nema bû sê bira du xwişk bûn. Ya me dîti bira Rabbî kes nebînî. Em bînîn ku bêjîn cenabê Serok Barzanî ku rûfatê di kes û karê Enfal kira û beşeka zor bêjîn zîyatir 694 rûfata geran neve li binarê çiya Şinirê Şirînê û lêre nêjiran hink salan e ku yan bêjîn heme pêncşema ku serdana îre dikin eve ta çend bû hingo bên vedaneke. Ez en şexsê xwe ez eger mangê sê ca ez neyê mêre ez ez tehemil nakim eger ez bez bibînim Ez xwe digirim ke em ê li bera bavê xwe. Em lêre re dest xweşên serokê xwe dikin. Ez ti zar Barzanî em fal bû em qurbanî serokê me em hemû qurbanî serokê xwe ne. Em wextê behsîn mala hikûmet kir em dayne beqûn kefenga. Wallah wallah ez xwe da beqûn kefenga teneke avê sterê min lê min pirî 83. Bêjin rojeka nexweş bû li bîra hango naçî te ve ku Hiç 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 nek em fal kirdin. Li 83 heta 91 yanî bizanin em ê nav destê dirindekî bûy kes nebûye gundê me sê zelam me mabûn çar çar zelam me hebûn ew xêzana 78 neferê gunde lîwiya çar zelamê me bûn Ebas Merûf Mam Xalid Mam Evdî bûn Ehmo bûn yanî gundek bî çar zelam nav da bimînin debê em me çi karesat dîtî bira kes nedîtiye kes hiç nabîne jina diwar dikirin jina hemetê dikirin jina qebir dikivilî qebir ma karesat niye bira mirdî da mirî bebok da mirin em ji da da qebra konîn bes ew ro em niwatuyê ke heta taze em xwe ser bilindtirîn kes danîn Ev hemû qurbanî yek rûndika serokê xwe ne wextê lêre danîştî bû enfalê me dikete girî. Bes rûndika serokê ailê Barzanî ev teqsîrê lê diket. Ez bi xwe wextê ew 101 enfaleyî ne ew e. Lêre danîş bû serokê min qurbanî rûndikeke wo bim. Min ez beramberî serokê xwe danîş bû min ewlaya li ewlolay bû. Endî ez hatime xwe min tehemil nekir pêş rûndikê serokî me. Enî tiştekê zor wê rojê ez çi car ji bîr nakim. Serokê min bû bavê min kete girî em hemû qurbanî serokî ne. Ez hesta min dest da pê mer min zelam dîtin kurek empala ewe şarnewe cenazê empalên me şarnewe. Wextê min rûndikê serokê xwe dîtin min kes dinyayê nedît hat mêre hemû zanin. Zor jî ewa min danabû. Min geh zelama dest da pê merê min destekê xwe bilind kir. Min hewar kir ê ku denga xwe. Min gotê ne kurêt empala kiçêt empala em hemû jêre jinîn xizanêt empala. Ewro em hemû qurbanî serokê xwe ne. Wellahî ba me serok hebiye em ê li bin alayê Kurdistanê ewro em hinde hesabê bi dijmin nakin. Ew azadiya evro hûn gotê da ku li Kurdistaneke azad Berhemê xebat û qurbanîdana dibêjin kes û karê tingo û şehîdî dike. Kurdistanê ne ewro zemanê behsiya wallah wala em ne twêran eger pêşîngê yek nayê barzan ba em ne twêran gaz keyne ku nayê barzan e ewro me çî dît wê serokekê bi ceme dayne sor lêre danîşî babê min sera wê ceme danî em par kirin kako wallah babê min nav behsiya yani wekî yek zîrekî bû da berê xwe danê ewê nifûsa barzanî nivîsî ba ceme danî sor heba Daben, yê dî nedibirdin. Ewro serbilindiye bo min. Kiçe enfalek cemedaniya sor barzan. Dest xoş birayê min. Baş e zor spas Xwedê sebûriyan guledin zor spas. Belê bînerî zarî kirmancî wek me amaje pê da ku ev e hemî kes û karêt bêjin enfal kirane ku evro li ser goristana cînosayd kirêt barzan ku lêre bikol ev rojeka wekî evro de ku sala 1983 li her çar komelgeyêt Bêjin her çar komelgehê Qûştepe, Herîr, Beherkê li Diyana ku zîyatir 8000 Barzanî hatine enfalkirin. Ew yekê diyar ku ev heme ew kes û karê di enfalkirina ku serdana goristana cînosayd kirêt Barzan dikin. Ev e ku lêre şinde kes û karê dîke ne bêjin ku lêre waz Wey babo, wey babo, wey bira. Evdala wê talanê me bira. Ya li mala me day bi tîrmê havînê. Ya li mala me day way bi manga heft. Evdala bejnanga me bira. La xişka çardava evdala. Evdala emelçiyê dixoye. Evdala tenî birsê dixoye. Evdala teşne xwardê dixoye. Wey babo wey bira. Keser daran game heta nefesa duayê. Verê dê destê xişka xweş bigirên. Engayê tatiye ve bin çiyayê şîrînê. Engayê tatiye ve bin hewarê horê. Engayê tatiye ve bin keviya beregira. Wezî çeta mirinê hedê bêm wey baba wey bira. Destê xişka xwe bigirin bira. Evdalan gome. Evdala derik pê ve dayet xame. Çend kes û karê te hatine erfal kirin xalet egir me baz bike. Evdala melîko wezîrê xame. Wela zorin bira. Çend hingîn kêrê bûn çi komelgeyê bûn eger me baz bike. Me hemî et pirsa me hatin. An kêrê bûn Kuştepeyê bûn Herîrê bûn Diyana bûn Behrkê bûn kêrê bûn. Bûn. Kuştepeyê bûn. Eger me basî vê karesatê bike daxwe ku bû çend kes û karê te hatine erfan kirdin. Min zorin bira dat. Çend in çend kes û karê te? Çar birane, di mamin, di xalin, heft kur xalin, sê çar pismamekin. Hemene. Ma kes ma. Ta çend rojek a nexweş bû li wê wê rojê de bûn got. Wala me nexweş bû çend sal bû. Me emelçî bûn, me nobel xwe girte ve me me dikirdim. Piştî girtina kes û karê hingo hing wextê hing heme afret mane ber wêrî hing çone şolê yan diye xelkê hevlêrê yan xelkê dewrûber ta çend gel hingoyê hawkar bû yarmetî der bû. Hevlêrî hin bo me baş bûn. Wala me çone emelê. Baş e zor spas xalet. Xwedê sebûrî an guletin ve îşallah. Zor spas. Belê bînerî zarokî man jî wekû me amaje pê da ku evro ziyatil bêjîn evro hew roje ku 31 hefte ku li vê rojê da li sala 1983 her çar komelgehê li Quştepey, Herîrê û Behrkê û Diyana ziyatil 8000 Barzanî ser destê rejîma Be'es hatine erfalkirin ku ev rojî cenabê Serok Barzanî rêzdar Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê her yeke layê xwe ve peyamek hebû û şerm vi bêjin vi karesatê yan bêjin vi. Ew kirdewê ku rejîma Be'es kir di heme proser kird û ku eve jî evro lêre me dît ku mînomêntek ku mînomêntek ku hatiye dirustkirin eve jî her li ser destê bêjîn kabîna nehê ku serokatiya rêzdar bêjîn Mesrûr Barzanî ku nûsînga Mela Mistefa Barzanî jî ew jî hawkar bû bo çêkirina vî mînomêntê ku evro wekî me amaje pê da ku evro 31 hefte ku li ser bêjîn goristana cînosaydkira wê di Barzan ku lêre hemî kes û karêt enfala lêre xirve bû bo ewey vê Vê ewa ku rejîma Be'es kirde pro te ser bikin û her wiha vê çalakiyê biricîn berz rabigirin.